روزانه چکدارên Daişê hewldana sizmê dikin û bi taybet di şevan de ji sedema tinebûna çekên pisporiyên şevê lê şervanên YPG her tim hişyarin û her tim bersiva êrişîn wan didin û dema got em li wir bûn hewldaneke çekdarên Daişê çêbû lê şervanan bersêvdan û ew piştwazî virandin. Parasna gog tê kirin jî emin jî û hêzên gog îro dibin navê Hêzê Sûriya Demokratîk de beşêwênî gog li vir hene Burkanil Furat wana em vê xakê vê hidûdî bi hevdûret parêzin. Bajarokê Sirînê yek ji navçeyên kantona Kobaniyê û gelek welatiyên Ereb têda dijîn û piştî got Hêzên Sûriya Demokrat ava bû cihê xwe li bajarok û gundên Sirînê girtin ji bo parastina gelên wî bajarokî. Rênast nêrîna xwe ji bo çareseriya Sûriya ji me re şirove kir û got. Çareseriya tenê pirsgirêka Sûrî divê de derbas dibe got hêzê wênî muaredeyê got hene ew hêz bi xwe bi xwe bikin yek û çareseriyê xwe bi xwe bi xwe deynin û civaka Sûrî vê ji me dixwaze yanî. Li ser wî esasî hêzê aktif li ser erdê de hevgirtina wê gog êdî projekî Sûrî bi hêz ava bibe projekî gogê karibe xizmeta siyasetekê giştî yanî di Sûriyekê Demokratîk de bê ava kirin xizmeta wê bike. Ser wî esasî Hêzê Sûriya Demokratîk avakirina wê pir biwate ye û di demekê de pir girîng tê ava kirin yanî. Êdî rojava herêmê xwe di hazê de tir saxlem kirine sistema xwe de ye rûniştandin. Piyûstî heye got êdî ev sistem karibê li herêmê Sûriya hundir jî êdî belav bibe. Hîn li derdora herêma Kobanê şer dewam dike di navberî yekeniyên parastina gelê YPG û çekdarên Daişê û cih bi cih Daeş êriş dike. Lê ew êriş têne şikandin ji aliyê şervanên YPG û nerhetiyê çêdike li cem şervanan û welatiyên li wan deveran jî nedikarin vegerin malê xwe. Mahmûd Balê, Dengê Amerîka, Kobanê.